Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Hey, aş tere, aş tere. Zû ji vir here canê qamdirêj, an na tê berê her kesî tekevî binê avê. Ya! Ew ê li ser werdeka plastîkê dîsa ne conê qutik e. Ew ne werdekek plastîk e, ew keştiyeke qorsana ye. Erê çawa? Ger tu qorsanekî birabî û tu yê netirsî, tu dikarî werî qulba me ya bidizî. Ez dikarim werim? Erê, awayê li wir e. Ez, ev çi ye? Derdê te çi ye? Qey av ji bo te pir kûr e. Tu sal wir bimîne werdeka xwe ya plastîkî bilîze. Ev çi ye? Piyesa ketiye tatîla paqijiya biharê û ji xwe kalo jî naxwaze alavên xwe bavêje ser sergo. Hinge em ê jî vê têxin dereke ewle. Haydi em herin cem kalo bê çi dike. Tamam. Kengî pîrê te geve tahtêla paqijiyê her tim em wextekê xweş derbas dikin. Germa vir pir zêde bû. Ecele bike, haydi em wê werdekê bidizin. Wê çi kê? Nabe. Lê hinek me bibîne wê çi bibe? Haydê, li derdorê kes tune ye û em dikarin bi xêra wê jî vê giravê xelas bibin. Spas dikim hespikê avî. Ez vê qet fehm nakim. Digel dinya pir germ e jî lê dîsa pîrika we paqijiya biharê dike. Hûmm. Haydê em derbasî hundir bibin. Em lê binêrin bê niha çi dike. Wow! Paqijî li ber vê çi ye? Ev operasyona ji her tiştî xelasbûnê ye. Ox! Bise, te çi kir ji qenepê? Ax bibexşîne min qenepê di paca ravê derva. Wisa hîn baş e, ne wisa? Ne, erê, erê. Ger tu dixwazî li hundirê van qutîka binêrî, binêre. Ez ê van ê zêde bavêjim ser sergo. Lê ez tim ez ti hêviyê jê nakim. Ji ber ku ev hemû kevnik memnik in. Weyla! Vê navêje çopê, ev bi zêra nayê kirîn. Kalo ev çi ye? Ev salnameya cotkarekî pîr e. Ev ciyê gerstêrkan roj bi roj nîşan dide û bi xêra vê tu karî rewşa hewayê texmîn bikî. Mêrê, tu dikarî hinekî alî min bikî? Vay ez têm gulîsora min. Em vê xezînê bibin kozika nav baxçe wê baştir bibe. Temam kalo, ez dikarim vê pirtûkê bi emanetî bigirim? Erê, tu dikarî bigirî. Qey wê carek din jî bibêje em malê bar bikin. Way! Ezman pir sayî ye. Min tu carî hewqas stêrk li cem hev nedîtibûn. Temam hespikê avî, tu hîvê dibînî? Erê! Min hîv dît û li cem hîvê gerstêrkeke mezin û birqoqî heye. Wa! Te baş e, li gor salnemê ew gerstêrka birqoqa nêzîkê hîvê Venus e. Wa! Bi rastî jî. Û yeka sor li du wan heye, navê wê çi ye? Meraq dikim ku ew ji bo çi wisa tev digerin. Nizanim, lê wexta bîna wan fire bibe em herin cem wan wê baş bibe. Salname dibêje ku gerstêrka sorîkûr Mars e. Lê her sê gerstêrk bi rastî jî di texma hev de ne. Çîk? Hema hema, çima te pirsî? Temam, di vir de dibêje ku kengî sê gerstêrk werin texma hev, wê li herêma Heriyê ba û baran were û wê potamazon di ser re here. Aylor, divê em her kesî hişyar bikin. Hey, hûn li wir çi dikin? Stêrka dinêrin û tiştê em hîn bûne ji we re bibêjin, hûn ê henekê xwe bi me bikin. Wê bahozeke mezin rabe û wê bes ava çem di ser re here. Û wê girava we di bin avê de bimîne. Ji ber ku hûn ji me dihesidin û hûn nikarin herin giravê hûn wisa dibêjin. Haydê zarokno, wexta raketinê ye. Dayê bise, divê tu li vê guhdarî bikî. Ew çi bêjî, ma hûn nikarin heya sibê bisekinin. Ê ma dayê. Dengê xwe dernexe xortiko, têkeve nav nivînê xwe. Dayê, Hîv, Mars û Venus hewka maye werin texma hev û wê di demeke nêz de bahozek rabe. Ez fikra te re dayî kê xist serê wê. Hûn çima vê ji bavê xwe re nabêjin? Ew wayê li oda şiklandinê ye. Fikrek baş e. Ax, ax, ev zarok û hêza heyatsaziya wî. Bravo! Hey, hespikê avî, tu dikarî wê enextara îngilîz dirêjî min bikî? Bavo, wê di nêzîk de lehî rabe. Ez nizanim, lê ez baş dizanim ku tiştek bera dihere. Divê em ê li devê çem hemûyan hişyar bikin. Ne hewce ye tu wan hişyar bikî. Ez ê vê petrola di bera dihere bisekinînim. Ez qala trênkêştikê nakim, ez qala bahozê dikim. Bavo, temam, ger bavê min naxwaze li min guhdarî bike, ez ê jî bi xwe ji her kesî re bibêjim. Wele ev rast e, di salnameyê de wisa dinivîse. Ha ho, te got wê bahozeke mezin rabe. Baş e, ji xwe dinya pir germ e. Hinek baran bibare wê baş bibe. Lê hûn min fehm nakin, ev rewşeke bi talûke ye. Hê ez bikevim. Tu çima nayên me re nalîzî? Ax na, spas dikim, karê min heye, hinek kar hene. Oho. Kalo! Min û te sê salname rast xwend û me li gersitêrka nêrî. Bi rastî jî. Erê, Hîv, Mars û Venus ev her sê gersitêrk hatine texma hev, wek vê. Û kengî ev her sê gersitêrk werin texma hevdu, li herêma Heriyê bahozeke mezin radibe û çem di ser re dihere. Eynî wisa. Min xwest ez ji her kesî re bibêjim, lê kesî guh neda min. Ev wexta ez 26 salî bûm, bûyerek ez jiyabûm anî bîra min. Kalo? Wî Xwedêo, em ê di derheqê vê de dawiyê biaxifin, hespikê avî. Baş li dora xwe binêrî, temam? Tesî, îca em ê çi bikin? Wer here wê bahoz dest pê bike û wê haya tu kesî jî jê tune be. Temam. Ger lehiyek rabe, divê em serê ewilî alavên xwe bibin ciyekî saxlem. Yanî qatê jor. Ka em herin. Temam, ez dibêm qey bahoz nêzîk dibe. Ez dibêm qey ne hewce ye tu me bînî vir. Tu baş zanî wê li ber avê here. Destî bi te em li ciyê gersitêrka binêrin wê baştir nebe? Wey Xwedêyo, her sê gersitêrk tam hatine texma hev. Ev tê wateya ku wextî bahoz rabe. Axirê em zanin ku wê tişt neyê serên alavê me, lê îca wê çi bibe ji xezîneya kalo a dixanî de. Wek te ye. Zarok no, werin vir, wexta raketinê hatiye. Merheba dayê. Hûn her du vê sibê wisa bi heyecan bi ku de diçin? Divê em xezîneya kalo a dixanîk te xelas bikin. Temam zarokno, temam. Ez dibêm pîrika we wan hemûyan nebîne wê baştir bibe. Kalo, divê em ji wê nîka kevna a masiya xilas bibin. Ji xwe ew nîk şikandiye û tu aliyê min bikî em wan alavana gişî bikişînin hundir û em jî bidin wan wê baş bibe. Hûn li vir bimînin û ji hev dûr nekevin. Dibe ku bahoz ana rabe. Ez ana têm, ez amade me, wê ev ne zêde zehmet be. Ey eskê avî! Li gel her tiştê tu dixwazî werî girava me. Çê nabe, wê bahoz rabe em ê alavên xwe bidin hev. Bahoza çi li ezmana ewrek jî tune ye. Belkî ev tiştên di pirtûkê de ne rast bin û belkî bahoz dernekeve. Aa, aa. Eman, ev rast bûye. Aa, aa. Ecele bike ez bike avî. Haydê em ser wan bigirin. Bi te ve bi rastî jî pêdiviya me bi vê çê bibe. Weyla na! Ecele bike tesî! Divê em wê bikişînin vir. Werhasil Gulîsora min, belkî em wê bibin wir, wê baştir bibe. Ez ditirsim, ez ditirsim. Tamam, ecele bike. Ah, em noqî dibin. Werhasil divê em kelekê li cihê wê bihêlin. Wî, na, kalo, kelek bi xwe bi xwe dihere. Temam, wisa baş e Gulîsora min, dest bi bêrik kişandinê bike. Ha û na, tîm û tem mal li giravê ne û girav diçe xwarê. Divê em wan xelas bikin. Temam, haydê em herin. Çawa hest bike aviyê qaptan? Wow, temam, binêr, ez wan dibînim. Nayzanê çi bikin, nizanim. Binêr tam, ev espiya avî û testî ye. Wextê em bigihîşin giravê. Axirî hûn bi awara me de hatin. Xezînê bidin me. Ecele bikin. Baş e lê em ê çi bikin? Em ê li ku rûnîn? Hûn ê bibînin, lê pêşiyê em ê xezînê têxin kelekê. Wî mala Xwedê ava. Xwezî wê çaxê me guh bidaye hespikê avî. Ji xwe lê awayê tê. Mala Xwedê ava. Binêrin hespik û tîm û tem xelas kiriye. Merheba ji. Tu li ku bûyî? Meraq neke law. Ben li me qirê bilefîne hespikê avî. Temam kalo. Her bijî, her bijî. Dîsa ew nîka kevna masiya. Mala Xwedê ava ku me neavêtiye ser sergo. Ev xezîneyek e, ev xezîna min e. Ha?